Hevalno, dostino, birano, xwişkino. Çawa we hemî hem bi xêr. Navê min Silêman. Navpaşê min Deprem e. Ez ji ocaxê Sînemîlî ji eşîretê Sînemîlî me. Navê eşîretê jî navê ocax jî li me Sînemîlî yek e. Ev bi tenê ye. Tu dere dîn hem eşîr hem ocax navê xwe yek nine. Ez ji ocaxê Sînemîlî ji eşîra Sînemîliyê ji Gundê navbera Sînemîlî Ocaxê merkez Qantar me, ez lawkê Riza Pîr Riza me. 1096 diyan em ji Qantarmê bi derketin sewê kem bixwînin kem Herine mektebê em çûne Albistanê. Lebele etta ku em çûne Albistanê me bi kurdiya xwe jî, me bi elawîtiya xwe jî me gurûr didî. Em e bi gurûr bûn. Ancax çi wextê ke em çûne bajêr me va fehm kir ku em ê yad in. Em ê wekî dîn in. Em ne tirk in, em ne misliman in, qîmeta me tune. Di ber ve li mektebê öğretmanê me hebûn bi zorek tirkî ray me didan. Me tirkî nadizanî. Min tirkî li mektebê belî kir. Lê wê min çawa belî kir? Di nav me de hiropê re ajan dibên, hiropê re îhbarcî dibêjin. Öğretmenan di nav me de îhbarcî belê dikirin bi dizî. Digotin ku çi li mala xwe bi kurdî deng kir, sibe werin ji me re şiket kin, kem van ceza cezalemîş kin. Ji bo vê me ji tirse xwe Bi kurmancî li mala xwe bi dayika xwe ve, bavê xwe ve, xwişkê xwe ve, birayê xwe ve bile me bi kurdî deng nadikir. Eger ku me deng kir em sibe de çûn öğretmen ceza dede me. Pêş de me got ne önemli ye işte öğretmene sewê ku Tirkiyê ray me bidin ê war dekin. Ema paşê me fehm kir ku ê zimanê me qetil dekin. Ê kurdiya me yasak dekin. Ê bi her tiştî dixwazin ku em tirk bibin. Em me wisa girbûn ku em çûn bajên pişintira ve Di dû me bang kirin, em hatin mektebê çûn hevalên min e mektebê li bajêr Kürt, Kürt, küvere, bilmem çir bûye, çir bûye, pîs Kürt, qilli Kürt bi me dikeniyan, bi me alay dikirin. Ya Haq, ya Xizir. Ji bo azadiya gelan ra, ji bo azatiya mirovan ra, ji bo Hallac Mansûr ra, ji bo Pîr Sultan ra, ji bo Nesîmî ra, ji bo hemû can cîranê me, hemû ê ku ji bo mirovatiyê micadele kirin ku ketin bin erdê ra. Ya Heq, ya Xizir. Em çeraxa xwe dişewtînin ji bo Heq. Em çeraxa xwe dişewitînin ji bo aşitî. Em çeraxa xwe dişewitînin ji bo mirovatî. Em çeraxa xwe dişewitînin ji bo hezkirina însan. Em çeraxa xwe dişewitînin ji bo Canê me ye ku li boy azadiyê bedena xwe dayîn bin erdê. Ya Haq, ya Xizir. Gelek însan belkî meraq dike çima ev civaka Elewiyan çima çeraxê vê têxin? Sebeba xwe çi ye? Keremata xwe çi ye? Sebeba xwe va ye. Ji berê pêl da, ji qedîm da nave Elewiyan Işık taifesi bû. Taifa Işıqê, taifa Rojê, taifa Tîrojê bû. Paşê nav Elawî kirin hana 300 sal e Elawî dibêjin. Ew jî Elaw î. Yanî Elawî dîsa bi navê Işıqê ye, bi navê Alavê ye. Yanî erdê, axê, avê tîniya hereket jî enerjiya rojê ye, enerjiya tîrojê ye. Ji bo ve em Elawî yanî Işık Taifesi em çeraxê pir önemsemiş dikin. Ji bo ve em li her erkaneke xwe çeraxê xwe tînin vê texê. Werin em li hev niyaz bin. Werin em li hev niyaz bin. Bi hev re çerx û cevaz bin. Bi hev re çerx û perwaz bin. Cem bikin û yek awaz bin. Cem bikin û yek awaz bin. Mirad ji te Pîrê pîran. Ji dil rakin xem kedere Ji dil rakin xem kedere Dar û dîdaram le vedere. Dengê me bige her dere, dengê me bige her dere, Murad ji te pîrê pîran. Guruhuna cî dema me, guruhuna Cî dema me Mirin nizanim ne gema me. Ji bo miravetî cema me Ji bo miravetî cema me Xizir xizir were cara me. Niha li gundî me bavê min va niyaza wî bê. Yek jî kes vê niyazê me çima em ha dikin, ha dikin, ha dikin. Tu zani? Va beyn e, beyn. Düşünce ye. Va gotin e, ziman e. Va jî dil e. Bi beynî xwe, bi düşünceyê xwe, bi gotinê xwe, bi zimanî xwe, bi dilî xwe, bi rûyê xwe ez jî li te niyaz dibim. Ev Îfade ve ev e. Bave min teriye talib. Ema aileka talibanê he mala ma ye. Eyne ew mala ma ye, malê me mala wan e. Ve qest em ê yaqin hevin. Bave min teri tere talib navê xwe Hemed bû rahmetli. Ya ba min re dê dada dê dada ku dada se dadalgî xwe bizane va cîranî min zeviyê min qesib te ke jê re dê beta ke bixîne ku belê xwe bibîn. Bave min dibê Vala Hemed qurban ismarlama Betuan nabin. Tî haksız a, ewî haksız a, nizanim. Gerek kem ceme bikin ve wî nidare ku kî hûn kijan haksız in, kem goriyê wê ceza bidin. Ez ên ku tamam tu doste min e, hevalê min e, talibê min e lê ez ve şa nakim. Ema apê Hemedî israr dike. Îdî na te betua çê bike mutlaka. Bavê min ê dest da mîn êdê pekî. Bave min çi dibê tu zanî yuha dibêj. Hemet qurban. Ku çi heqsiz e, ku çi heqsiz e baja heq bibînî. Tu zanî? Ku çi heqsiz e baja heq bibînî. Neyse ew terin dîsa ceme dikin, muhabbete dikin. Bave min li ba dikevite. Heftak neçû Me meze kir ji dûr de ekî li ser hesp e, ek jî hesp de kişîne ema yekî li ser hesp î li ser hesp nasekin î hat herre î hat herre yanî ney saxlam e. Hat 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 ku em ê li bêxçe bûn mala wê li bêxçe bû hat ku ape hema de. Ape Hemed li ser jinyan ku danîbû şintira ve got herin bisekinin. Li ser jinyan kişiya çû heta ser dêşengê bavî min. Got pîro min kir tu meke got. Got min kir tu meke got. Aslında ev wexte e heqsiz ez bûm. Ema min heta re got ke îlla Beddua çêla wî bike, ema e heqsiz az bûm. Min bela xwe dî. Ez hatima deriyê te. Ya ez e li virala qapî te bimirim, ya ez e rehet bibim herim bişindira. Qerara te. Neyse ma ke me lê mez kir. Mak bi şintira ve çêkê hate xe, çêkê topalamiş bû, hingirtin birin. Ez vê qe ji bîr nakim. Ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir. Xizir tu verek cara me. Neyar ket Tiye vara me Xizir tu ver cara me Erdu azman xun xarin Erdu azman xun xarin Li dora me digerin. Li xêna me sond xarin. Xizir tu were cara me. Qetlîama Mereşê pir girîng e. Ji bo Ek sebeba ji bo ku Kurd hereketi bi der ketibû, ji bo ku Elaviye Kurd ji vê herekete dûr bikişînin. Yek ew bû. Ek jî Meraş Me berê jî qal kiribû, ji bo ku sîstem ketûye tengê xwe bifiltînê gerek ku derbakî bê çekê, bahane derbakî bû. Ew derba jî 12 Eylül darbesi bû. Qetlîama Meraşê Ji Yozgatê, ji Çorumê, ji Erzincanê, Erzurumê ku çiqas MHP'li faşîst hene gişt hatine Meraşê, hini Milli Piyangocu, hini seyar satıcı qılığı, hini bilmem çi gi yerleşmiş Meraşê bûyîne hazırlığıya qetlîamê dikin. Heftakî dîn kes tune û heftakî dîn olaya Mereşê petlaq da, he min got sebeb ev bûye. Ku olaya Mereşê petlaq da em gencê şoreşger ê kurmanc Elewî me got ke em heta Mereşê herin. Me got ke em herin Destek herin ji xelqê xwe yê Meraşê re kem yardimê bene, kem herin vê derê xwe dilîxê lê bikin. Lê belê yek derketina Pazarcixê a Meraşê a Andirinê a Albistanê girtibûn. Ketina Meraşê ji dereva gişt girtibûn. Çare tune û kes herî Maraşê. Rêya girtibû tim den. Me got em çê re herin, me ez çê re jî şenek dikem herin. Em wayno man li vê derê. Ema li Maraşê var qetlîameke zalîm kirin ku yanî Ku me duşimîş bû em ê pêrişan dibin, em ê hal dibin. Pîrekê, pîrê pîr çave û tornevîdê tînne der war dikujin. Lawikekî hevalekî min, birangî hevalekî min Elî Tiraş dibîn. Ew Dew dew yek dew du sal bû ew di biroşê de şewitandin, kelandin. Ondan sonra zareke hûr var kuştin. Jine bi paşil di zikê wan de zar kuştin. Va qetlîama ke ku qe însan tamûl bikin nene. Ev o pire îlginç jî Hikûmetê di dest CHP de bû. İçişleri Bakanı vê wextê İrfan Özaydınlı bû. Ku devrimcî nebûyana e hêm pir zêde însan bikuştana. Devrimciyan jî li vê müdahale kir, ji wan jî pir mirin. Ev duruma Maraşê jî, Çorumê jî, Sivasê jî giştik projeye dewletê bû. Yanî evna gi li ser hev çêbûn paşê 12 Eylül darbesi bû. Em gişt topa îşkencehane kirin li wê derê. 29 riyan, 29 riyan eyd îşkence de bûm li Maraşê. Yanî kî kî rastatiye ew digirtin, pir kuştin, pir jî Dane ger piran reviyan, pir mirin, pir hepis kirin. Niha ez ber kêfxweş im ku salek bû ji depreme reviyam çûm li Antalya salek li vê derê mam lê bele tim çave min lê axa xwe bû. Ez mak pirtir e, ez li ba ketim, ez hatim ez li ser axa xwe me. Ev axa axeke werge ku hezar sal e cedte me, sulala me gişkê di bin vê axê de ne. Niha va axa hem jê mirov yeşermiş dibin, hem jê jiyan yeşermiş dibi, hem jî jê mücadele yeşermiş dibi. Ev axa me axeke qutsal e. Va axa terk kirin ne kare me ye. Ha, me pir zilm dî. Em zilma dijmin ji bîr nakin. Çiqas sal herin, çiqas zeman be em zilma dijmin ji bîr nakin. Lebele heta ke em ê li ser piyan in, gerek e ke em hem zilma dijmin ji bîr nekin, ke em hem mirovatiya xwe ji bîr nekin, ke em hem saziyê xwe, hatina arakê, topluma xwe ji bîr nekin. Niha sixintiya me eng mezin ev e. Gerek e ke em vê wexteke kurt de kem ji vê bifiltin. Ema kem herin ku derê, kem herin ku welatî, kem li ku derê paşa bin, cumhurbaşkanı bin, milletvekili bin, em li derê xelkê tim multecî ne. Ema em li ser axê xwe em Kurd in, em Elawî ne. Kesek li der çiqas saziyan çekê, çiqas örgütan çekê, li der çiqas bike, ema ê ku tu li ser axê xwe bike, qîmetê xwe ê başqe ye. Durum ev e. Xwadîn. Ev axa bindestan e. Ema heta îro ke em çiqas bindest bin em em teslîm nebûn. Li Mereşê li Mereşê em ji bo çi kuştin? Ji Mereşê niha va ova va zeviyana va gider cihê tarimê ye. Di di hewkek ax de çiqas tişt te ava bûyîn. Li ser ve li ser tarime bûn û xwedî şora xwe. Dewlet û sîstem ji ve rahatsiz bû. Bare va zaviyana gişkê di dest Kurdan de bûn. Niha Kurdan zaviyê xwe, vezê xwe hiştin, reviyan çûna Ewropa. Hên va zaviyana ê ku ne Kurd, ê ku da em qetil kirin ê di dest wan de ne. Ev durumeke zêde fehmkirinê ye. Li wê derê min fehm kir ku kem çir bikin, kem çi xizmetî bidin vê dewletê. Kem çir bikin em ê bi gotinê wan ötekî ne. Em ne bi xwe ne. Hala Heta îro em ne li ser xwe ne. Em ne li ser zimanê xwe ne. Em ne li ser înanca xwe ne. Em ne azad in. Em ê tim me bindest in. Ji bo vê gerek e ku em xwe rind nas bikin, zimanê me hên î yasax e, înanca me hên î yasax e, pê nekin, pê têr nebûn, hala, hala hiro e li ser înanca me, li ser zimanê me qetlîaman çêdikin. Em jî, hala em jî Natine xwe me heşe xwe neanîne serî xwe ku kam çir bikin, kam çiqas li van xwedî bi derkevin, kam çiqas li dû van herin, kam çi xizmet bi van din, em e bi gotinê wan e ötekî ne, wergese kam li zimanê xwe, kam li înancê xwe bi derkevin, Ku çi dibe bira bibe zatê em e dikujin. Em e li Maraşê dikujin, em e li Dêrsimê dikujin, em e li Çorumê dikujin, em e li Gaziyê dikujin. Sed sal e sed sal e tum qetlîam gil ser Elewiyan û ser Kurdan hatine avakirin. Çima? Çunku dewleta Tirk li ser milkê ötekiyan hatiye çêkirin bi Îttîhat Terakî, Türk İslam Sentezi, li ser vê hatiye çêkirin. Vê çîk de îktîdarê birawer ve navî Tirkiye ê ku hatin dibên Degîşmez dört ilke. Li ser van Degîşmez dört ilke ev va heye. Tirka ba Kurd Dengê xenî neder, bo elewî dengê xeniyê nekin, bo zatê êrmenî gi dane ger kuştin kes nema. Evna gişt li ser vê ne. Ji bo vê jî qetlîame elewiyane hemûyê va sedsalî de gişt li îktidara CHP hatin çêkirin. Ev jî durumeke balkêş e. Tu zanî? Ji bo vê Niha dewleta Tirk elawiyekî Kurdekî naxwaze ku li vê derê xwedanê dengê xwe bi, xwedanê axê xwe bi, xwedanê felsefê xwe bi, xwedanê kulturê xwe bi. Ev zilmana giş bo vê ne. Vê durmê niha jî li 12 Eylûlê Hine kuştin, hine hepis kirin, ê ku mayîn jî gotin bira Tirkiye terk bikin ku da terin biherin. Ji bo ve li ser 84an ez ji eskerê hatim kes nemaye gotin tu jî here Ewropa. Min got ez ez herim jî min got pasaporte nadine min. Gotin here car çelê Serlîxe, ez çûma Meraşê hatim, min ser li emniyetê xist, berek ez bata ma ya de kî çî de bira bi berek yekî elavî yekî kurmanc bata deriyê emniyetê, hiro here der roydîn jî mê ye, min yek wer bikin, îşê wî nadikirin. Ez hatim pa. Di se saetan de pasaporta min çek kirin, mêr kirin dane min. Ez şaş bûm. Min got dî çi vî de îşekî heye. Min got eger eger ki dijminî ki tu qetil de ki ku hayna qolaylixê dediye te ya hîlayekê di vî de heye ya di ê di min de heye. Min got ev ne sürgün politikası ye. Ev sürgün politikası ye. Min hînge pasaport dirand min got ez narim. Min got ez axê xwe terk nakim. Ez gelê xwe terk nakim. Ez civatê xwe terk nakim. Ez naçûm. Ke ez mirim jî ez ê li vir bimînim, ke ez jîn bûm jî ez ê li vir. Ji bo ve olaya Mereşê pir girîng e ji vê meselê de. Ji vê tişta ve roke min ev na dîsa gişt hatine bîra min, min helbestek nivîsand ke ez vê ji we re bixwînim. Niha got, Min got em jilma dijmin ji bîr nakin. Jin û jiyan çiqas zêde bin em zilma dijmin ji bîr nakin. Ger em gulam bin, ger geda bin, em zilma dijmin ji bîr nakin. Heta ku em li ser piyan, em zilma dijmin ji bîr nakin. Li ber dîwaran, li der xaniyan em zilma dijmin ji bîr nakin. Dûr ji welat nabe xelat. Ger li nav, ger li der welat, heta ku çêbûye edalet, em zilma dijmin ji bîr nakin. Ger em xurt bin, ger em kal bin, ger cîvan bin, ger delal bin, ger ji bo hezar sal bin, em zilma dijmin ji bîr nakin. Yeksanî me. Em pir westîn. Sed sal in em bindest in. Tu car kesî em nebihîstin, em zilma dijmin ji bîr nakin.